Êvara baş, bîner û guhdarên berêzên Badînansatên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz, bo dirêjidana bi xelekên borî yên Êvara Badînan evrûke diktorê zor berêz, Doktor Ehmed Xelîl Muzîrî, iş em bêjîn berpirsê peywendiyên berê ayîndeyên Neynawa, mêvanê Êvara Badînan e. Ku dê babetê me yê girêdayî bîtin parêzgeha Neynawa nûke û ya paşerojê. Em dê behsê hin dikin ka vê gavê parêzgeha Neynawa bi qeza û nahiyên xwe ve di kîş derece, di kîş pileya jîn û jiyara xwe de ye. Çawa jîn û jiyar bi rê ve çîdin? Erê kî dê bo vî xelkî baweriyê zivrîn te ve ku dubare xelkê Neynawa bi giştî Tûşî rûydaneka werî berî kêmtir ji sê salan nabineve. Hevpeymanên em bêjîn nîvdewletî dê wê çendê zivrîn neve, hikûmeta Iraqê ya vê gavê dê wê zivrîn teve yan jî xelkê Neynewa bi xwe dê bîte ew xewne ewa ku gelek ji xelkê Neynewa xewn pê ve dibînin ku dê ew xwe parêzin û ji tiştên hosa lê dubare nabineve. Hejmareka pisyarên dîn jî yên wekî va me yên rêz kirîn Dê digel diktorê berêz hêne giftûgû kirin, hînên berêz jî wekî hemî xelekên dî hîn şên peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bîtin digihîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bû êvara Badînan. Zor spas bo cenabê te û bo stafê kenalê Badînan û rêz û supasî bo bênerin kenalê hewayên xweş dibî. Zor zor spas. Diktor em ji vê pirsyarê ji cenabê te dest pê bikin yanî Parêzgeha Neynewa xwe ne senterê bajêrî tenê wekî ku em dibêjînê Mîsil yanî dibîtin parêzgehên herî mezin ên Iraqê ye yanî ku ev rûke li ser nexşeyê Iraqê ev rûke ew cihên hatîne kontrolkirin. Çawa jîn û jiyarê bi rê ve dibin? Hîn seredana wa dikin, hîn dizanin ka jîn û jiyar, rih çawa bo van ciha zivrî nebe. Destpêkê de Piştî qonaxa êkemîn êke piştî derbasbûna qonaxa êkî ya rizgarkirina layê çepê yê parêzgeha yê bajêrê Mûsil çunku bajêrê Mîsil tê teniyasîn bi du du rexa bû rexê çepê rast û çep. Piştî rizgarkirina layê çepê heta nûke ez neşim girintî bi deme te ku weza ser astê siyasî û astê emnî û û aborî û û ser astê komalgehê ve ku yê şêwekî dirist yê dirist bûye an birêve çîtin. Xeletî heyn ser astê emnî, ser astê siyasî, xeletî dî heyn li ser şilayê gendelî ve yanî ewil tişt ecizet emnî çi şerta mehellî bîtin çi heşd şebî bît çi şerta îtîhadiye bîtin ew Hêzên ew ê pişikdarî prosesa rizgarkirina parêzgeha Neynaw de û bi taybetî bajarê Mûsil xeletiyê mezin li defayê heyîn. Di destpêkê de xelkê bajarê bû harîkar bûn bo agahdariye ecizet emnî ku filan mal DAIŞ lê bû filan mal harîkarê DAIŞ dikir bo ji nahiye madî ve an ji nahiye manewî ve. Ev kese hatibûne girtin. Bes piştî hingê du hefteya bi 10 roja hatiye berdan. Pareyê dayê hatiye berdan. Nuke Ew DAIŞ'ê duhî Evrûkeyê bûye welatparêzek. Taban hindek şwa bûn çûne çi bûne li gel Heşd Şe'bî û Heşd Eşairî û hindek şwa bûn wekû dibêjin bûye biryar destê wî de biryarê emnî destê wî de yê gelek gereka û gelek minteqa bû layê çepê. Taban bêguman ber hingê em wek berê ayîndeyî neynewa me proje hebû bernamejî te Belê. Berî hevdeyî de berî prosesa parêzgeha rizgarkirina bajarê Mûsil dest pê biket min amaje bi hindê dayê me got pêdivî xelkî bajarê Mûsil hemî piştgirî tê de bikin. Komalgehê parêzgehê neyno piştgirî tê de bikin. Civakê parêzgeha Wek Kurd, wek Sinne, wek Şîa, wek Turkman her kesekî heş welatê xwe diket, heş bajarê xwe diket piştgirî biket bin îk ala û îk îk serkirde û îk hizrekî niştîmanî ye. Neşnî ka ez wek Kurd lazim e li gel pêşmerge bim, êkî fela lazim e li gel heşd fela bîtin, heşdî mesîhî bît, êkî şîe lazim gel heşd şîî û heşdî şe'bî bîtin. Ev hizre û ev tişte ew kêşte evrikeyê bûyne waqe. Berhingî me hind dîtin û pişinyar hebûn yanî wek teweqeat hebûn. Rikeyê bûyne emr waqe bû. Twaqi'ê de twaqi'ê layê çepê. Layê rastî heker em bên û behs bikeyn. Heta noke gelek kêmasî heyîn çunku şerî de ne şinahê civa şinahê însanî ve lawaziyekî gelek berfireh Gelek mezin lê diyar e, rojane jî lê diyar bîte. Taban yani dibînin hemî torên medyayî û kanal û ev tişte diyar ke rojane bi dehan xelk têne kuştin hewlatî bê sebeb an hinde xeletiyet ne dirist şilayê tehalufê ve şilayê qasfê cewî ve ji ku gelekê şidî çêbûn hedef bi diristahî naête ew dîkirin gel hindê jî DAIŞ stratîjiya xwe yê guhartî piştî rizgarkirina rizgarkirina layê çepê ve layê rastî ve Siyaseta xwe yû guhartî kar li ser hindê diketin ku xelk bi xwe dikete dirع da xelk bibine zehiye da kêşe zêdetir lê bêtin yanî da xelk gazinde ji hikûmeta Iraqê bikin û ji dewletin ji hevpeymanî nîvdewletî da xelk dijî wa rabin da bêjin ku DAIŞ çi xeletî nekiriye xeletiya hevpeymanî û xeletiya supaya Iraq bû û ew hêzin eskerî ku pişikdarî prosesa rizgarkirinê Zor baş. Cenabê te amaje pindê kir ku berî em bêjin prosa azadkirina parêzgeha Mîsil wisa hatibû pêşniyarkirin ku her pêkhateyekî Mîsil Kurd bît, Ereb bît, Tirkman bît, Mesîhî bît, kî bît hemî pişikdar bin vê prosê de jêr êk ala, êk berpirs, êk em bêjin hizira neteweyî. Ewên ku wisa pişikdar nebûy yan jî ewên ku her pişikdar nebûyî di prosa rizgarkirina Mîsil de, çarenivîsê wa layena dê bîte çi di paşeroja parêzgeha Mîsil de? Bêguman dê gelek kêşên siyasî peyda bin. Yek ji wa bû yanî lawazbûna rizgarkirina layê rastê ya bajêrê ye eger siyasî hebûn. Yekî ji wa bû ew e min gurite yanî nûke Heşdil Eşarê ew ê nav bajêrê de ye. Ser wê esasî hatiye danan ku filan kes şêx eşîr e, diyala qaneke bi 200 250 kes in, êk ji mirovê wî bila bihin. Ê ew kes in kî ne, çawan in, gelek ji wa şubhe li serê Berî nûke çi bû? Goman, goman li ser wa hebû, gelek ji wa bûn layengirê DAIŞ'î bûn. Çi bi axiftin bîtin, çi bi pare bît, çi bi sîlah bît, çi pişikdarî rahênanê de, Çi hema bi kiryar bi xwe bît. Hema bi çi şêweyî bîtin, goman li ser hebû. Bavêje li ser wê esasî bû. Çend tu nizîkî hikûmeta Bexda bî, tu di heşdekî quwetekî bi xwe dirist keyî. Tu nizîkî fikrekî û hizrekî niştîmanî tu behsê dirûstbûna ayîndekî geş û dirist bo parêzgeha Neynewa bi şêwekî giştî bo Iraqê ebed. Yanî bo nimûne ez ez bi xwe min navê xwe teqdîm kiribû ku ez bibime êkiş çekdar in ku ew Wek dibêjin xwebexş bû rizgarkirina par navê min refiz kirî çunku gotî tu kurdî here li gel gel kurda ew dê bike şerê bike. Te heq nîne te maf nîne. Baş e ser çi esas ev tişte hatiye danan. Ne li destûrê de ev tişteyê hey. Dirûz dirûzbûna yasayê Heşdî Şe'bî bû. Heyet Heşdî Şe'bî wextê hatiye deristkirin Zor ev xalê jî tê de diyar nekiriye. Ku ka kîş qewmiyet û kîş netew û kîş mezheb û çi ayîn bîtin. Di vê çarçovê de Kurd dê çi girin? Yanî çimku me Kurda cenabê te ev reşbînî ve seht kete vê xalê. Yanî me Kurda pişikdarî kontrolkirina senterê bajêrê Mîsil da nekir û berê çepê zorbeya wê heker hemî nebîtin Kurd têne li qelem dan. Ne ew e ku ez dê bêjim yanî ev e mêjû e dibêjît û xelkê akinciyê deverê dibêjîtinê. Baş e dê em bêjin çarenivîsê Kurda li parêzgeha Mîsil bi xwe de senterê bajêrî de çi bîtin? Berî şer dest pê biketin, berî prosesa azadkirinê bajêrê Mîsil dest pê biket, Serok Barzanî seredana Bexda kiribû. Li ser wê tiştê bû, yanî îtîfaqekî siyasî hatibû kirin, tewafuqekî siyasî hatibû kirin, piştî hingê ev prosesa dest pê kiribû. Êkî ji wan xala bû ku Pêdiviyê Pêşmerge pişikdariyê di şerê rizgarkirina bajêrê Mîsil de neketin. Li ser wê tiştî bû, li ser wê xalê bû e da kêşit qewmî dirist nebin ku Kurd û Ereb û ev tişte ku dirist nebin. Bes her çi neba bila wa ciha de pişikdarî kiriba ew cihê Kurdnişîn yanî. Bî dilnermiyek ba bi wan ciha bi wî xelkê Kurdê li wan ciha. Tu zanî heta nûke dirûstbûna biryarê siyasî li Iraqê de piştî 2003 heta nûke tesîrê îqlîmî li ser hebû. Îran, Tirkî, Qetar, Siûdiye, hevpeymanî taybetî Amerîka û Brîtanya tesîrekî mubaşir û giring ev ser biryarê siyasî Iraqê dikin. Rojel ev biryar nehatiye bi tenê şilayê hikûmeta herêmê ve û hikûmeta merkezî ve. Bêguman tesîrekî mezin hebû şilayê ev welata ew ê bêgavê min behs kiribû min navê te jî gotî wek Amerîka û Brîtanya terkîzekî şilayê wa ve hatiye diyarkirin. Bes xalê giring ew e. Nûke wek hewlatî wîna awara bara bitir awarin parêzgeha Neyna û bajarê Mûsil parêzgeha Duhok û Hewlêrê yanî Herêmê Kurdistanê bi şêwekî giştî. Baş e heta nûke xelkê awara gehşte wê qenaetê ku sibahî wez'ê Mîsil yê gehşte wê merhelê wê qonaxê ku xelk bi zorê niştî berê jiyana xwe bi diristahî Xwedan milk e, jiyan û şûlê hemî li wêrê bû, bab û bapîrê tu li wêrê bû. Ev tişte nemaye. Nûke kes Ew qenaet e? Ew qenaet nemaye li def awara û kes neşê tişlayê hikûmeta mehellî ve û şilayê berpirsin Iraqî li Bexda neşin ev biryara jî bidin û neşin ev qenaeta li def xelkî jî peyda kin. Yani ev ev xale geleka giring e vê gavê bila em behs bikin. Baş e ev e layê çepê ev e sê heve ya rizgar bûye. Boçî xelk nazivirin? Ez berî bême ser wê qenaetê ku ewa fere hikûmeta navxwe em bijîn yan encûmenê parêzgeha Neynawa bo xelkê çêke. Cenabê te berî vê gavê behsê wê gendaliyê kir ewa vê gavê ser astê parêzgeha Mîsil tête encamdan. Yanî pisyar ew e di gendaliyê çi da kin? Yanî parêzgeheka textbûyî gendalî dê di kîrê de hête kirin? Gelek rêk bo bo hindê hêt heyn. Yanî wekî min got li ser astê emnî, ser astê emnî û esayîş Ew kesî DAIŞ dihête girtin meblexekî 2000 dolar pareyê dihête berdan. Tabii ji ew ê welgirîtin şîe bît, sinne bît, kurd bîtin pare kirin berîka xwe da xilas ev kesê yê berday. Wî bişte te tu zanî ji ber çi ye dîvçûn û muhasebe nîne. Û nûke gendelî li Iraqê da ji serokatiya Komarê Iraqê heta biçîktirîn dezgayekî hikûmî li welatê Iraqê da gendelî bûye tiştekî şer'î. Şer'iyet wergirtiye. Taban şer'iyet wergirtiye. Yani mudîr am mansibekî newegirît heker 20 30 deftere nade te ew kesî ku biryar Dewr û berê wî. Dewr û berê wî da bişît ev poste bixwe bikirîtin. Qaîdeke eskerî taban dê bixwe kirîtin. Mu ticaret e keke min ticaret e. Anu kel li ser asê iadet i'mar. Îadet îmar parêzgeha neyna la ye çepê rojane tu dibînî hinde lorî derkevin hinde şefala hinde erda paqij kin. Paqij kin tenê. Nizîkî 20 heta 25 amil navê tu hemîne bin dîwar in navê tu hat nivîsin ev e para çin bo mudîr belediye. Rojane 25 hezar tu hesêb ke fî sîh ne ne da nebê te xilaf bo 25 roj çunku dibêjin rojê te eynî şol nîne. Belê belê. Da da nebê te Deqîqî doktor. Deqîqin cemaet bo hindê 25 roj in. Roja tu hesêb ke 25 amil in. Mesela saeta lorî lorî mesela rojane 200 hezara ew 350 hezar nivîsin. Şefal pêş 20 loriya ve ew çila binivîsin. Taban 200 nivîsin. 200 loriyat nivîsin. Av xwe çend dikevne karî? 20 in, ihtimal 20, 25 in. Yanî aha gendelî zanî rêk yîtheyn. Heker vê gavê te hizreka xelet hebîtin, tu dişê rêka bi xwe peyda key. Çi şekil bîtin, çi şêwey bîtin. Piştî hingî ev ji 2003 were berpirs me hemî dibîne xudan xibre yanî. Yanî Di gendaliyê de. Taban xibreka mezin bi wa çêbûye. Ez di wê bawerê de me vê gavê ew mafya Îtalî û mafya Rûsî ber hingî me dît bû li filma de heke vê gavê bêne Iraqê û bi taybetî hikûmeta mehellî ya parêzgeha Neynewa, ez di wê bawerê de me ku hikûmeta mehellî dişit şehada bord û doktora bi gendirî dete mafya Îtalî û mafya Rûsî. Mixabinî ke welat heçku wêran bû doktor wisa cenabê te Bawer bike eve waqe e yanî ez neşim mucamelê bikim. Vê gavê heke mucamelê bikim xelk ne ne eve waqe e. Tu zanî heker waqe bi diristahê ez nagehê me xelkê xwe. Xelkê me bi diristahê nizanin guherîn çênabîtin. Zor can. Me vê gavê şoreşeke gorî nidivêt. Şoreşeke spî ye, ne ya xînê. Kuştin û xîn bes e, bes e. Xelkê me vê gavê me divêt garantiyekî peyda kin bo ayîndekî baştir û geştir û xelk yî wazih yî rûn bîtin, yî rûn û şefa bîtin. Xelk dibêjin êk, du, sê, çar. Ev tişta bêne kirin dê ayîndê me baştir bîtin. Bes ev çi xal nebîtin, çi plan û bernamec û hizir û çi serkirde nebin ku ev tişta bi kar bînin, bêguman dê lawazî çî bîtin. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Paj dê timamî deyne bernameyê. Dilîn Xanê var baş. Alo Dilîn. Dilîn êvar baş. Êvar baş canî başî bi xêrat Serçavên min zor spas. Zor spas. Diyar vêrê ew e. Ez dibêjim eger xelkê Mîsil parêzgeha Neynewa hemî bi şêx û eşaîr û Bi meclis û encûmenê xwe ve xirekê neşiyan bo Kurda a hin kem mifay werbigirin. Erê bo çi pêşmerge beşdarî bike? Pirsiyar bêrê ew e. Erê ew Kurdê li Neynawa jî ez nabînim yanî. Kurdbûna wan hinda bi hêz bit ev rûke îstîfade li me Kurda bikin. Ez dibêjim dest xweş bû cenabê serokê razî nebû em beşdarî şerê Neyna da kin. Pirsiyar wêrê ew e erê ew şêxêt eşîra û ew mezina berpirsên Kurdan û yêt Ereban tenê me heşt pêşmerge hebûn hevdey heşt kes ne destê DAIŞ li Sedda Mîsilê de. Erê ew şêxil eşîre kî vebû ne çiyan parey va pêşmerga bikirin. Eger qîmeta me ev Tu zanî ez dibû te bêjim ka ew şêxên Ereb vê gavê li kîrê. Ez bijîm wan dê tu bêjî doktor. Dirist e min çi Ez bêjim cihê daxê ye em Mîsil û Mîsiliyan bi xwe dewlet dan. Zor baş e zor zor spasiya te dikim. Kurdên Mîsil bo çûna Dilînê Kurdên hind resen nînin boçî dê pêşmerge xwe sera şehîd kin. Ez gel hindê nînim. Bawer bike bawer bike li def min êk dilopa xwînê li her kurdekî bêtin mal û milkê dinyayê hemiyê tînît. Ez nabêjim herin xwe şehîd kin. Ev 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 hizire nîne bila kes wisa tênegeyît. Bes pis bêjtin dê boçî pişikdar binit parêzgehekê de ya ereba bît ew kurdên li wêrê ne kurdên xwe rist in ne kurdên resen in. Em dê bo kê xwe Em bêjîn deyne gorî kirin. Ew şêxên eşîreta ewên wêrê boçî ew neşiyan derbêxin. Bes ew şêxên eşîreta ewên li wêrê diktor ewên ku wextî da dest bo DAIŞ'a qutayn û û we'd û soz û peyman bo wanî kirîn. Ez pisyarê li cenabê te dikem. Herê vê gavê ew li kîrê ne? Berê her tiştekî min bûçûnek heye bo Dilîn Xan. Ewil tişt çi pêver Dilîn Xan danaye ku Kurdên Mîsil ne Kurdên Resenê ne an Hizr û bîr û bawerê we ne bo Ne ew Kurd in ku em xwesera we xwesera we deyne şehîd kirin. Komalgehî parêzgeha Neynewa cêwaziyê xwe yê heyn ji parêzgeha Dihokê, parêzgeha Dihokê cêwaziyê xwe yê heyn ji komalgehê parêzgeha Hewlêr û Silêmanî û Kerkûk û gel her bajarekê dî kelçer û jîngeh ferq e. Ba madem ew ne Kurdê diresenin yanî yan hemû ne Kurd in boçî serokê pa Ne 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 mesele ne Kurd in ne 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 mebesta min ne ew e. Belê belê ev e bo bo wan kesa wê tu sahiz dikin heqîqeten. Ne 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 mesele wisa ne tu zanî çawa ye. Tu di ser çi esas qiyas ke yanî tu çawa danî ku ev Kurd e resen e an resen nîne. An ev e Kurdbûna wî Kurd e yan ev e kurdbûna wî ya lawaz e yanî. Mebest ew e yanî pisyar Ser çi esas çi pêver tu didanî? Çimku hînê li parêzgeha Mîsil, navê wê Mîsil e û ser bi Iraqê ve ye. Bi ser vî pîveriye bi tinî. E, Kurd ne 2003 li Kurd bûyne, ya li parêzgeha Neyna, li Mîsil bûyne. Berî sed sala, 200 sala Kurd li wêrê hebûn. Û kesên navdar ji parêzgeha Neyna derketin Kurd in ser astê civakiyê û astê siyasî û eskerî û û komelayetî îtihad bûne niyasîn û hindekî pilet baş bi xwe welgirtin. Hikûmeta Iraqê an li welatê Iraqê de roja damezrandina welatê Iraqê ji sala 1921 heta ev rûke. Kurd hebûn li ser astê Iraqê xir hebû. Bes mebesta min ev ye em behsî meselen Ew şêxin eşîre û. Belê, ew ew li kîrê ne ewê digot wextî da neşiyoyên parêzgeha Mîsil yan em bijîn Neynewa bi giştî parêzin û dest bi qutayên û we'd û peyman nîgirîn. Ew li kîrê ne dilîn xanit biştin bila ew biçin wî wextî ew li kîrê bûn. Ez pisyar dikim herê vê gavê ew li kîrê ne. Gelek şiwa bûn li parêzgeha Dogî û parêzgeha Hevlêrê bûn. Tu zanî tebîeta yanî sirûştiya komalgehê Iraqê bi şêweyekî giştî an Şerq el Ewsat. Zîndanê parêzgeha Dihokê û Hewlêrê vene yan di findeqa vene mamoste? Ne ne mesele zîndan findeqa ve hema vêrê ne hema treniştîne û hema herêk jiyana xwe bi xwe birêve dibet û xwe dibînit ku serokê eşîretê ye bes dîtina min ew bes li mal yanî serokê mala xwe bi tinê ye. Çunku di mewqifê wisa de demê kerame û şeref û îhane û namîz biçîtin. Baş e ez serokê eşiretê bo çi bûm yanî? Bes ku keltorê xwe an cilk û cil û berkên xwe bikeme ber xwe û bes da derkevim televîzyonê de behsê tiştekî bikem em da bêjim pa min û ez serokê filan eşîre me bes bo hindê ye. Yanî mebesta min piştî ev şiteyê rû dayê bi taybetî parêzgeha Neynewa. Seke DAIŞ li Remadî peyda bû, kuştin û tevcîr û gelek tişta kiribû. Li Tikrît, li Diyale, li Bexda. Bes ew tiştê li parêzgeha Neynawa de çêbûye li çi erd de çênebûye. Çunku namîs û şeref û kerameta mirovê hatiye îhanekirin û hatiye berzekirin. Mirov li xalekî giring û pêdiviyê hikûmeta Iraqê, hikûmeta navxwe ya parêzgeha Neynawa li gel Umma Muttehide li gel rêkxerawên NGO wê mazin karekî mazin dikin di mintaqeyê de kar li ser hindê bikin. Ez di çawa pêk ve jiyan piştî DAIŞ dikeve şerê DAIŞ bi dîtina me bi dîtina me mesele wextî bû di safî bît. Mesele ku DAIŞ ji nahê eskerî ve dihel bîtin. Bes mebest ew e piştî hingî lazim e planekî siyasî hebîtin. Bernamecekî bo dirûstbûna Pêkvejiyaneka dirust hebît ne ya ser ezman. Taban yanî vê gavê ez ez wek Kurd ê giritî bi demê ku sibahê zivir mala xwe li parêzgeha Neynewa Eva çê bû dubare nebît ev e. Taban ê girintî bi demin. Heke ez bînim ew kesê li Heşdî Şebî û Heşdî Eşarî kesekî metlûb e sed keysit Kuştin û tometbar li mehkema Mîsil ve li ser vê kesî heye û vê gavê kesî bûye xudan biryar e û 200 mirov bin bin emrî wî û hukmê li menteqeyekî dikin. Ez ê çawa zifirim li ser wê menteqê? Zor baş e. Ev e çend em bêjîn rolê hikûmeta navxweyî ya parêzgeha Mîsilê. Yanî bêtin heqîqet ewilî ew bi vî karî rabin. Herê pêngav bo vî karî hatine havêtin, Evên ku cenabê te dibîjit ev nimûnên heyn erê li ber çavên wana hene, hewe gotîne wana yan cenabê te yan xeyrî cenabê hewe yanî bo em bijîn encûmenê parêzgeha Neynewa diyarkî ne ev kesên henê duhî eve bûn vê gavê heweyê dikîne berpirs ne şerta sibahî hema sibahiyeka nêzîk her ew ya berî sê sala li me dubare kene ve. Tiştekî yanî piserekî can e bes her min divêt sarîh bibim bersivê daye. Waqi'ê hikûmeta navxwe ya mehellî di her du beş in, beşî tenfîzî û beşî teşrî'î. Yanî encûmen û hikûmeta muhafizê. Di waqi'ê de ye da ez yanî hin mubalexê têda nebîtin. Nizîkî deh endam in di parêzgeha encûmenî Neynewa de mirovê te birayê te pismamê te li gel DAIŞ in. Û heta nûke ev kes Ne derketiye li ser televîzyonê de û negotiye ku ez beraata ji mirovê xwe bikem an ji eşîreta xwe bikem, ew kesî yê kuştî û yê kiçika îqtîsab kirî û îhaneta şeref û kerameta xelkî kiribû, heta nûke ev tişte me nedîtiye û me gelek car e bi şêwekî rast û xweş wa teleb kirî an konferansekî de an Ew encûmenê neşêt endamê xwe em bijîn lê pêçîne wê digel bike. Dê çawa şêtin kontrola vî hinde xelkî bikin? Tu hukmê li ser hindê bike. Ji ber hindê min got da ez biçime tu wê xalê de, ew xala di wê de. Heta nûke Me çi tişt li ser waqi'ê nedîtiye ji layê parêzgeha Neynewa ve ku bişên tiştekî an planekê an bernamecekî li ser çar xalit giring ku mirov şit îtimad li ser biket. Êkemî tişt rizgarbûna rizgarkirina parêzgeha Neynewa bi şêwekî giştî taybetî bajarî Mûsil çunku em ê yekî giringiyekî heye taybetmendiya xwe ya heye û giringiyekî ya heye bû bajarî Mûsil çunku duwemîn bajarê piştî Bexdayê li Iraqê de ser astê Iraqê. Ya duwem zivrandina awara. Awara te milyonek û 875 hezar awareyê teynî di parêzgeha Neynewa bi tenê ne. Li Herêmê Kurdistanê ve, li Bexda, derve welatî ne, li Tirkî dewrober in. Baş e çi garantî heye? Hikûmeta navxwe ya Mîsil çi plan heye? Çi tişt nîne? Bes ser Facebook û kanalên esmanî. Çi tiştê di waqi'ê de nîne. Ka bo min ez teheddiya dikem hikûmeta mehelî dibêjît heta nûke deh ji sedê ji awarên parêzgeha neyne û zivrîne li ser malê xwe. Neşim zivrin. Îmkaniyat nînin bo zivrandê. Çi bername ji bo hindê nînin. Ev e şingar, ev e salekî di şingar rizgar bûye. Kî zivrî? Du çawa zivrin xelk? Ew ê xanî wê hatiye heriftin, ew ê mala wê wêran kirî, ew ê maye bê aile. Gelek aîlet hên kesekî bi tenê maye. Biçîkekî zarokekî. Zarokekî bi tenê maye ji aîlekî deh 12 kes û nefer bîtin. Ev e di çawa kêşa wa hel key. Di çawa kêşa wa hel key. Ev e êk ya du ya siyê İadet imar. İadet imar bi hindê hel nabîte ez rojana derkevim û taswîr û qatorîbat an bedleka şîn ya şûlî ya derkevim wala ev evrike me borî girê dayê evrike me henefî niza çilî kirî evrike me ev şari'a qêr kirî ev iadet imar em behs iadet imar tu şê xelk qenaetekî dev xelkî dabîn key ku xelk bên Bê beramber xwebexş harîkariya hikûmetê bikin. Qenaetekî defî diyar ke ku eve welatwiyê lazim e ez bo welatê xwe şûl kem û ava kem. Neştî ka ez îtîmadê dikim gelek berpirs dibêjin sibahê Emerîkî dên û şerîkatê Emerîkî dên alvêrê bo bo te şûl kem. Baş e kekê min Emerîkî xulamê te ye ser çi esas diê te bin emrê te û bin hukmê te di bajê te bo te dirist ket û şerîkatê xwe firî ket û û û amilê wî û û muhendis wî bêne kuştin û tu li malî palday û tu li hêviya Emerîkî bû te helekî biket. Weker Emerîkî gotî 50 sedê ji gaza Iraqê min divêt, hemî di ezmanê xwe êne derê û diaxivin li ser televîzyon şaşe û na em qebîl nakin û ev îhtilal e û ev niza çi tişt e. Eniz eqliyet muşkîle eqliyeta berpirsê me vê gavê aha bi vê şêweyê bû di vê mustewayê de. Baş e ez di çawa şêm îtîmadê li ser berpirsekî di vê eqliyetê de ku dişêt bo min ayîndekî şefaf û rûm bo min dabîn ket. Xalek çarê û ev e ji xira giringtir. Yanî ev e wek dibêjin giringtirîn tişt û mastirîn tehedî bo parêzgeha Neynowa bi taybetî wek hikûmet û wek civak û wek ew kesê xwedanê ku berpirs hebûne û dirustbûne pêkve jiyan û aştiyê li parêzgeha Neynowa wekî min gote piştî qonaxa derbasbûna DAIŞ'ê ye. Ez dê çawa peyda kim? Bo min êk nimûne bîne. Ew eşîrit û ew gundêt ereb dewr û berê Şingarê. Ew di çawa zivrîtin. Ez di çawa pêkve jiyan nav xelkê Zanî Êzîdî. filane hatî mala wî wêran kirî. Mala wî wêran kir, kiçêt wî birînî ele kulin. Ev e êk ya duwê. Di nefsî eşîretî de bo nimûne mesela minteqa Hezar, minteqa Geyara, Hemam Elî, tu wa minteqa dewr û ber yanî cinûbî Mîsil bû. Nefsî eşîret bû. Pismamit êk in. Evey dibûyne aware. Di Herêmê Kurdistanê de pismamit wî dibûyne DAIŞ'î çûy mala wî wêran kir, milk û emlakit wî, seyaret wî, xanûyî herifand. Vê gavê eve sibayî eve dizivirî diçît întiqamî li wî gerî ka ev kî ye. Diçît muşkîlekî peyda kir. Erê aya plan û bernamec heye li dev hikûmeta navxwe ya Mûsil? Nîne. Tiştekî dî da ez nebûma yanî da waqiî bim. Hikûmet ya hey bes ser Facebook. Facebook nemînit hikûmet nîne. Hikûmet li parêzgeha Neynewa nînin. Û ez seşaxiftina xwe berpirsim. Zor baş. Ez dêya pêncê lê zêde kem. Eva cenabê te çar gotin ez dêya pêncê lê zêde kem. Dem bû demî dê bînî ev cihên ku hatîne paqijkirin û dilekî de, dilekî de DAIŞ lê nemay. Dê hindek kesên ku em bêjin xelaya naîme bît yan grûpên nivistî bin yên teroristên DAIŞ dê derkevî dê peqîneyê ket. Çend fer bû ev cihê bab hatîne kontrolkirin, hema dîvçûna va mirova bête kirin ka were çend ew in ku DAIŞ bûn, çend ev DAIŞ e li kîrê hat. Yanî li kîrê hat vêrê hemiya kontrol kiriye, tirumbêlek dihête nav feqîr û hejarêt ku hatîn bi xwe bacan ku kerevsê firoşît, tirumbêlek peqît. Êk hatiye xwe em bêjîn zincîr kirî ka xwe qayîş kirî çi xwe peqînît. Hikûmeta navxwîya parêzgeha Neynawa çend dişiya her çi nebît vî karî biketin yanî çinku şurta destî daye hemî tiştê xwe destê wî de heye çend şiya vî karî biket. Ev xwe serokê lijna emnî li dîf destûrê û dîf yasayê encûmenê parêzgehan yê Iraqê ew ê hatiye pesendkirin ji layê parlemanê ve lijna emnî û wek dibêjin serokê encûmen an berpirsê giştî yê hêzên emnî li parêzgeha Neynawa ve muhafiz parêzgar. Bes axir aya ew kabra ew şiyan heye ku bişêt seytara li ser hêzên emnî? Bersiv nexêr. Xeletî li vêrê ew nîne ku kesê em bijîn yê hejî neçûye cihê hejî heqîqet yanî heker eva eva ciha hindek eva posta hindek feqîrên cadê heqîqet bi rêve birban ji wa baştir rêve nedibir. Yanî tu zanî kêşe nûke ne li ne li ser astî ku ev kese dişêt çi ket an çi naket. Kêşe prosesa siyasî ya Iraqê de ye. Em neşên bijin sistem, çikû nebûye sistem. Heta nûke proses e. Proses ihtimal e qabilî bo feşelê an bo necahê. Tu şî serkevîtin an dişên bijin feşel îna ye. Çikû proses e heta nûke. Yani vê gavê xwe tu sehkê meselen gelek liqaatê me li gel Emerîkî û ser astî sefara konsulî û Brîtanî û Umam Muttehîde dibêjin prosesa siyasî. Nabêjin sistem. Ne sistemek yanî sistemekî hukum hukumraniye nîne. Thabit û yê musteqir û rewşawiya dirist û saxlem û çi kêşe nînin. Proses. Ev prosesê are aye çend ji sedê necahet înaye ve ji 2003 were û çend ji sedê feşel înaye. Bi dîtina min berzebûna an nebûna Fikrê niştîmanî û hizrekî û projeyekî bo behsê hewlatiya Iraqê bi şêweyê giştî ji Zaxo heta Besra dîtina min ev kêşe di mastir lê ket. Heker em bên û behs bikin ji 2003 heta nûke sê proje li Iraqê de hebû. Projeyekî kurdî ye ser astê netew û qewmiyetê taxvîtin, projeyekî şîî ye li ser astê mezheb û projeyekî sînî ye jî yê hey. Baş e kîşkî ji wan yê serketî? Xwe yek ji wan serketî ye. Delîl, Kurd vê gavê hewlatiyê Kurd li Herêmê Kurdistanê de temetu bi êk tiştê diketin. Zarîbekê mezin dil ser astê çe rewşa emnî bes ya baş e û ya saxlem e. Heker wekî dî wez'ê siyasî neyî dirist e. Te hikûmeteka hey bê parleman. Aborî ev hey. Aborî, kêşidî civakî, komelgehî hatê dabeşkirin li ser esasî bîr û fikr û hizrek hizbî bûn. Siyasî. Têgeşî çawa? Ev xwe hemî sê parêzgehan e. Ev e ji 2000, ev e ji noto êkî were. Yani piştî borîne 26 sala em neşiyan sê parêzgeha bi diristahî kontrol keyn, keyne nimûne bo bajarên dî yê Bo Iraqê bi giştî. Ev e êk. Şîe, Şîe tu dibînî rojane. Xelk û bajêr û rewşenbîr û gencên wa rojane muzaherê dikin û çine di parlemanê de û çine di encûmene de û ne dirazîne û gazinda dikin li ser torên medyayî. Ew jî feşel îna, meşrû şîî jî feşel îna ye. Sinney jî dibûyne hewlatî bê welat, bê erd. Hemî dibûyne aware. Ka erdê fi sinne? Here behsê parêzgeha Enbar û Tikrît û Neynewa. Ka sinne? Îtma bûyne bê erd, bê welat, bê tişt, bê milk. Zor baş e. Ev ew bû ku. Ev jî dîtina min ev e. Heker em bi zivrên ser wê esasî bû. Wek rêzgirtin bo her kesekî bîtin, her hizbek bîtin, her miletek bîtin di nav welatê Iraqê de ye, bêguman em dişîn gorankariyekî mezin bikeyn. Bêguman em dişin destê her welatekî de ew dewr û berê di Iraqê tesîr îqlîmî em dişin destê wa birîn heker demê min gotî ez stû dişîn jiyana xwe bo xwe bi rê ve beyn. Çunku me ayîndekî heye sibahî zarokên me sibahî mezin bîtin min nevêt ev kêşe sibahî kurê min neşî çite bajêrê Mîsil bû am çite Bexda am çite Besra. Bila halê me tu zanî me gelek nimûne dît heyne ev tişte bi serê Iraqê hatî vê gavê ev tişte bi serê Amerîka jî hatî. Piştî hingî ew geş bûne qenaetekî Bes xwe çê kirin. Xwe çê kirin. Ê girtinekî çê kirin û şer kiribûn. Şer kiribûn, şerekî navxweyî bû, çend sala mabûn û ser hindê re hatibû îhtîlalkirin Amerîka ji du welatê mezin. Hingî Împeratorê Fransî û Brîtanî. Mala xwe durist kirî û her du her du ew diye derê xistin û jiyana xwe bi xwe birêve bir û serkê vê gavê Amerîka êkemîn û dewlete li ser astê elemê ye. Yanî împeratoriyetekî mezin çêkirî. Zor can. Doktor, em ê bêjîn hay vê gavê haya encûmenê parêzgeha Neynewa li Mîsil nemaya û xelkê wê nema û heta dîmayî. Lê zorbeya awara evene li Herêma Kurdistanê taybet li parêzgeha Dihokê. Çend haydarî jîn û jiyara wa, axir şê turumbêla xwe siyar bî biçiye di kempê xirekê vebigerî. Ev e havîn hat. Çend haydarî hindê ye ku ev xelke dê şêtin jiyaneka em bêjîn aram ya zikekê têr, xeweka her çi nebîtin nîv aram, nivîtin heta lê dibî tespê de. Agehdariyek ser heye yan jî hema hikûmeta Herêma Kurdistanê ya birêve dibet û ev rêkxirawên vê gavê ewên cîhanî ewên ku rojane li Herêma Kurdistanê û harîkariyên madî, menewî, saxlemî heta dîmayê bo encam den. Heta radekê ew kempên nav bin sinorê Herêmê Kurdistanê de harîkariyên baş bo wa tête kirin. Kêmasî lawaziyît heyn. Bes heta radekê. Bes ew harîkariyê Encûmenê Parêzgeha Neynewa ne yan yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û ewa rêxirawa ewên Herêma Kurdistanê. Destpêkê de Hikûmeta Herêmê Kurdistanê dîv şiyanit xwe teqsîr nekiriye. Ji nahiya sihî ve tenduristî û saxlemî xesteyî vekirin bo pêşwaziya birîndara ew dî harîkariyekî baş kiribûn. Bes hinde tiştekî tiştê dî heyne eger tu behsî hikûmeta navxwe ya Mîsil çi harîkarî nîne. Heger harîkariyek hebîtin Harîkariyek hebîtin taban dê tiştayê Wezareta Hicra û Muhecirîn. Yanî ne ku muhafiz derkevin ji mala xwe an ji ratibê xwe dê tiştekî bo xelkê Bes muhafiz şêt em bêjîn kar û çalakiyên xwe de rojane qesta va ciha biketin û em bêjîn nimûnên bêjiyaniyê bo welatên cîhanê bo hikûmeta Iraqê bidete diyarkirin ku di hewara wan a bê. Tensîq li ser wê astê nîne. Tensîq li ser wê astê nîne. Wekî min got te ew kempên Awarên parêzgeha Nêno li bin sinorê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê de pêşwazî û rêvebirineka mubaşir ji layê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ve ye li tensîqa li gel rêkxirawên cîhanî. Ev e yek. Ya duwê ew kempên ji derve sinorên Herêmê Kurdistanê de an bin desthilatî parêzgeha Neynawa ve hin waqi'ê rojana dibînin î çawa ye, waqi'ekî lawaz e, kehreb û av û xedematê sihî jî nînin û heker hebin jî Ne li dîf astê ne yanî ne li dîf armancê ye. Tu neşî gelek kêşa gelek kêşitwa pê hel key. Bû nimûne birîndarit layê çepê hingî wextî şer hebû. Heta şimî sil derkevît gehte hevlêrê gelek birîndara mir bûn. Çunku çareserî bilez û ew dî nebûn. Nezîfek taban ev tişte nebû. Ji bilî hindek xwe bexşin, taban exlebeta we ecnebî ne, yanî ne mehellî ne, exlebet Amerîkî û Brîtanî û Ustralî û ji welatê dî hatîn, xwe bexş e, ma ew di ser hesaba xwe hinde pare înan li gel Selîb el Ehmer an Hîlal Ehmer li Îmaratî rolekî giringê hey de harîkariyekî biketin de ew xwe bexş şûl ketin li gel tîmin saxlemî eskerî. Yê cihaz Mukafehet el-Irhab yê Iraqê bû an Şurta Îtîhadiyê an Ceyşê Iraqê bû. Li gel wa pêk ve şol kirin hinde birîndara xilas kirî û xelk yê ew dî kirî. Heker tu bê heqîqet û waqi 6000 dixtor ser mîlakê rêveberiya saxlemiya parêzgeha Neynewayê teyne bi hemî îxtîsasate ve û baştirîn kes ve li ser astê Iraqê ve. Baş e ew kes li kî ve ne? Kanê ne? Kanê ne? Herêma Kurdistanê mifa şiwa mirova wergirt? Nava kemp û awarên xwe de bi kar înan. Na, hinek şiwa bo şûlê rolê îstîsmarê dikin, dixestit ne hikûmî ew ê îstîsmarê dikin. Lê hinde sehma bi xwe kirin, diçit eyadekê bi xwe veket û dişûl ketin. Yanî we bista min ev e, tu zanî di vê qonaxê de heker parêzgarê Neynewa berê ew prosesa şerê dest pê biket. Ev xelkê hemî kom kiribû. Xiteb bû, hingê danebû berê hingê Tîmin gerok hebin, xestet muteneqil hebin bo ew haleta wê min gote te yanî birîneka besît Ya boya nezîf. Ya boya nezîf jiyan ji dest da heta tu zanî seytara û îsaf bihêtin îsaf xwe diş hevlêrê ji te mîsil diş mîsil careka dî bete xestit hevlêrê îzdîham û û rêk nav bajarê hevlêrê da heta bigehîne xestê. Tiştekî dî hey yanî rastî cihê şermizarî ye. Vêga vê Kuwêt, welatê Kuwêt. Iraq îhtîlala Kuwêtê kiribû. Kuwêt wêran kir. Hemî hemî rê û resmin wek dibêjin jiyanî nehêlaye. Nuka Kuwêt tête tu welatê me de ye. Xesteka ehlî hiciz ket parit Kuwêtî û para dete dixtorit me heriyet Iraqî para bû te ye û dibiştê awarit xwe derman ke, îlac ke, sax ke. Em wî pareyê çi lê dikeyin? Em wî nûjdarî dibeyin nabeyin? Yani taban gendelîk tê de hey bes mebesta min ew e tu sehke sehke. Kuwêt Bêt bû te vî karî biket. Têt bû me ev şûle û ev karê biketin û em mal ilm bi sedahan kesin wek dibêjin xudan şiyanit aboriyit heyne li parêzgeha Neynawa de derve welatê ne an herêmê Kurdistanê de ticaretekê diket û haş xelkî nîne. Mebesta min ew e pêdivî ye ê girtineka civakê de em şîn ew kêşit xwe xir dirist keyin. Boçî berê rastê parêzgeha Neynawa hosa gîro bû. Yanî tu bawer bike şên bîj me te dît ev e heyvek û pitir jî bît sed metrên mayîn, 200 metrên mayîn, sed metrên mayîn, 150 metrên mayîn yanî ev navbeyna vê 300 metrên mayîn bo kîrê Bo yekem mizgefta ku DAIŞ em bêjîn dewletbûn û xelafeta xwe lê ragihandî. Boçî hosa gîro bû eger çi ne erê DAIŞ hemî hêza xwe biriye wêrê yan jî em bêjîn egerekê siyasî heye ku nebêtin di wextê lez lez de ew cihe bête kontrolkirin. Ewil tişt sirûştiya ew bajêrê em li mîsal bêjinê bajarê kevin. Belê. Ewil tişt kolan wê teng in. Yanî Stratejîya Cihê eskerî hatinoçûna cihê trombêlê hatinoçûn nîne. nînin. DAIŞ kar li ser hindê diketin. Ew kolana tang amûrî kehrebê ye, setlê gilêjî ye, her tiştek bîtin xir dikete TNT. Gava nizîk bûn gelek muhalet hatibû kirin. Gelek kes şehîd bûyne ji sopayê Iraqê, şurta îtîhadî bû. Xwe kiribûne xwebexş ku derbas bin û ku bînin DAIŞ nuqte twawî teşxîs kirî îstîxbarat twayî cî twa dest nîşan kirî kiribûne xwebexş bes xesairê twa gelek bûn. Ji ku min got te ferqa ku tu wek mirov biçî an an wekî ku tu biçî seyareka museffeh bîtin hemerek bîtin an an aliyatê eskerî bîtin ew ferq e. Yani sirûştiya wê menteqeyê ne wekî layê çepê ye destpêkê de menteqeya vekirî bû Qesfê cewê hatibû kirin, piştîngî çûn temşît kiribû, heker DAIŞek tiştek hebîtin kuştî û yanî ew kêşe çareser kiribû di wê fetrê de. Wez'ê ew bajêrê harîkariya hindê naketin û DAIŞ kar li ser hindê diket. Ev e êk. Ya di wê hişta xelkê di nav bajêrê de ye. Xelk birevîtin, DAIŞ girtin 69 kes zelam, jinik, zarok ve. Ewil tişt DAIŞ hemî girtin çunku ewa muhawele kiribû ku birevin Xwe xilas ken. Xwe xilas ken xwe bigehîne cihet Amin. Amin. DAIŞ girtin 69 kes in. Ewil tişt zelam pêş çavit biçîka û jinê twa ve ser jî kirin piştîngî jinik piştîngî xwe zarok jî kuştin. Û heta nûke termê twa yê timayn bihnawa jî ya derketî heywana jî dixwit û kes neşit nizîkî wa bîtin. Tu geşî çawa? DAIŞ kar li ser hindê diket. Yani êkemîn eger eve bû. Çiku stratejîya eskerî ewa ji Bexda derketî ji serokatiya Heyder el-Ebadî. Terkîz li ser hindî kiribû da nabîte egerekî siyasî ku bikene ku şîa li sinna dikujin û hindek kar li ser hindî dikin. Tirkiyeyê çawa da tesîratê iqlîmî kêm bin kar li ser hindî kiribûye ku ewil tişt parastina jiyana xelkî ye. Ji ber hindê bû ev lawazbûna yê çêbûye ev wexte û ev tişte yê çêbûye. Nûke stratejî hatibû guhorîn ku ev minteqe xir ezil kin wekî hîsarekî bidanin ser DAIŞ û şerê qenasa bi tinê dikin. Her niqta zaef hebî nişlayê DAIŞ be cemaet me îstîxlal kin da qenasa tiwa bikujin û minteqe îmdadatê tiwa qet'e kin çunku ji vê rexê av e û rexê dî muhasere kiriye ji vê rexê şnîka ew diçine bajêrê yanî ew gerekên wek dibêjin îdvekirî wek Sebata Eştemûz û Zencilî wa menteqe bû. Ew diçine di wê menteqê de diçin rizgar kin heta ew menteqe xir muhasere kin. Bes ez gel te me yanî lawaziyê te heyîn çunku ew cihê profeşnal bi tenê tu şê îtîmad li ser bikey di şerê wek dibêjin herb şewari di nav bajêra de cihaz mukafehet el îrhab bi tenê. Eger îtîmad li ser şita îtîhadiyê cêşê Iraqê bi tenê Heşdî Şe'bî ne xeletî dihebin kêşe dihebin xelk bê sîç û sebeb Dêne kuştin, ev tişte ya heyî. Bes giringiyeke em deyne ew cîhaz, ew dişit heta radekî kêşe çareser kete bi kêmtirîn Zor car. Hikûmet û supayê Iraqê eve çend car e diyar kir ku berî hatina meha Remezana pîroz parêzgeha Mîsil bi hemî ve dihête kontrolkirin. Cenabê te çend vî deng û basî piştrast e ku belê ez dibînim berî hatina vê meha pîroz dê parêzgeha Mîsil hemî hête kontrolkirin. Çimku dibîtin kêmtir ji 15 sedê jî mabîtin. Lê ew cihê ew ê ku cenabê te lê gotî herî qurs e û herî em bijîn berxwend e. Ma ger em behsê parêzgehê teynê ji te gelek mucema û komalgeh û ediyê me rexê Şingarê wê menteqê Tel Efer şerê Tel Efer gelekî gerîng. Û foksa hemiyê jî ya keftiye ser em bêjîn vê 15 sedê ya senterê bajêrê Mîsil yanî heqîqet em bêjîn dîtina me eger eger serekî ev bûn em ê min gote te. Siruştiya wê bajêrê bû. Ev e yekî di wê hişta DAIŞ kar li ser hindê diket ku hebûna xelkên sivîl li nav wê bajêrê de neşin Bi xwe wekî dir'î bi kar tînin. Taban dir'e wekî min got ew 69 kes hatibûne ew dîkirin yanî serjêkirin û hemî belaş çûbûn çunku stratejîya xelet bû û DAIŞ kar li ser vê tiştê diketin. Bi dîtina min Hevdeyî deh wextê şer dest pê kiribû, prosesa rizgarbûna bajêrê Neynewa an wekî gotî tewawkirina prosesa rizgarbûna parêzgeha Neynewa bi şêwekî giştî. Dîtina min di heker heyva şeş bajêrê Mîsil layê rastê jî safî kiribû ez bêjim dê baş bîtin. Bes bi şêwekî am wek parêzgeh ez bêjim dê kêşitin heta heyva deh. Zor baş e. Pisyarek em bijîn ji bilî ku hikûmeta Iraqê û em bijîn ew ê ku xelkekê di nava hikûmeta Iraqê de. Li destpêka hatina grûpê teroristiyê DAIŞ piştî mehek duwek çûyn hevpeyman û bi serokatiya Amerîka wisa tate diyar kirin ku DAIŞ dibît egerên mezin hene ku heta bo mawê sê sala bimînîtin. We ve ew mawê xwe bir. Heman dem de. Çi Ma heyvek mayê dibîte sê Belê belê yanî tadbî dirist e. Heman dem de çi jî diyar kir ku dê karesatên mirovî çêbin çend DAIŞ bimînîtin dê karesatên miroviyên mezin bin û dîmahîka DAIŞ dê li parêzgeha Mîsil bîtin. Hemî çêbûn yanî ev e xeyal e ev e çi tişt e. Boçî hemî hosta derkeftin ew ên hevpeyman bi serokatiya Amerîka digotin. Ew tiştî ev rike yorî de layê çepê ve min gote ev e destpêkê vê tiştî ye. Wekî min gote berîngî me xandinek bi waqeê hebû. Mixabinê ve ev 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 xandine ye bûye waqe ev rike. Dîtina min heker çareseriyekî dirist nayête kirin ser ew grûbên çekdar ew ê ku elesas rewşa emnî ya parêzgeha Neyna an bajarê Mîsil destê wa de ye ew dişin piştî DAIŞ ku bişin rewşa emnî parêzin û dabîn kin. Bi dîtina min heker weza hosa ma şeş heyvî dî DAIŞ careka dî dizivirî tel Mîsil ve û di Mîsil careka dî saqit saqit bîtin bin destê DAIŞ ve ye. Çunku nuke Heke ne DAIŞ bî DAIŞeka dî bîtin. Taban meqseda min ji nahiya emnî ve di saqit terorîstî. Ne ne her DAIŞ bi xwe çunku melumatet îstixbarî gehiştin û û çi bûne yanî geştê destin wek dibêjin cihin berpirs ku DAIŞ walî li minteqa Canib el Eyser danabû, wezîr sihhe danabû, wezîr maliye danabû, mesûl emnî danabû. Ev e xelayît nivistî. Ew grûbit nivistî heta nûke hindek şiwa bû wek dibêjin hemal li ser pêt xwe têt û çît û kes neşît gel bavîtin. Eger ew em gote fesad, gendelî yê heyîn di ecîzet emnî de, di ecîzet qezaî de ev gendeliyê nebîtin, bawer bike rojane di DAIŞek hebîtin, rojane di xesaîre hebin û di ayîndek ayîndekê lawaz hebîtin û em neşin çi cara çareser kin. Ne Amerîka û ne Brîtanya û ne kesê dî xwe welatê alemê hemiye tu kom key. Heker em bi xwe qenaet bo me çênabîtin em wek xelkî vê vê welatî bîtin. Ku ez tu tecawize li ser hemî tişta bikeyn. Ev tişta ez Kurd im tu Ereb î ev Tenê welatparêzî bimînî. Welatê xwe parêzin kes neşêt musaade me biketin û bi û û bi nimûne ev ye. 65 dewle hevpeymanî çêkiribû bo şerkirina 3000 mirova, 3000 çekdar e. Baş e ev e waqe yanî ev tişte tişte di eqlê mirovî de ye. 65 welat bi sedehan teyara, bi sedehan niza çi tişte, bi sedehan Hemî çekên mezin. grûbên eskerî, pêşmerge û sopayê Iraq û Heşdî Şe'bî û dije têror û Heşdil Eşaîr û Şirta Îttîhadiyê û Şirta niza çi tişte û û Emerîka grûbeke eskerî firê kir bo hinda emeliyatê xas wek dibêjin nehînî çêdiketin. Ev hemî bo 3000 çekdara neşin çareser kin. Bajêrê tehtîm bûyne. Ayîndewayê lawaz bûye yanî yê maye meçhûl tu nizanî ka di çi lê êtin. Ev tişte lazim e em wek hewlatî ev meseca bi xwe welgirîn û kar li ser hindî bikin ku em welatê xwe bi xwe dirist kein, em welatê xwe bi xwe biparêzîn. Gelek cara dihête gotin ku xelkê parêzgeha Neynewa yan em bijîn bi giştî ev parêzgeha Neynewa çi bi qeza û nahiyên xwe ve heta dîmayê dibêjtin me divêtin hevpeyman Em bêjîn bo me sinûrekê çiken ku êdî kes neşê destê xwe bo me dirêj ket. Hîviya hevpeymana û hikûmeta Iraqê ya vê gavê hey dê ev hîviye bo hête cêbicêkirin yan jî nexêr vêt hindek rêkêndî hebin ku ewa cenabê te gotî piştî şeş heyvê dî DAIŞek bi navê DAIŞeka dî li Iraqê nerabîteve û parêzgeha Neynewa kontrol neketeve. Taban ev daxwaza ne ya xelkî Mîsil bû, xelkê parêzgeha Neynewa bû. Ev daxwazekî siyasî ye. Bo hinda partên siyasî ew ê miflis bûyne. Yanî piştî 2000 an hindek şiwa bûyne egerê egerê hebûna DAIŞ nav bajêrê Mîsil de ye an li parêzgeha Neynewa de ye. Ana wana pişikdarî hatina wana da kiriye rê xweşker bûyne. Xweşker bû. Ji ew feşel vê vê tiştî çareser kir. Ku sibayî şîe dên û şîe di hukmên me bikin meselen di vê eqliyetê de ev tişte di nav civakê de ye çîtin. Di nav encumene de rojane seredan di xelkî kesên rewşenbîr, şêx eşîre ev axifne dibêjin dibêjin ne sibahî ev hejî şe'bî hat axiftin diya wa bîtin Bexda di hukmên me biketin niza çi tişt e me hukmê Kurdan nevêt me hukmê Şîa nevêt me hukmê Tirkan nevêt me hukmê filan kesê nevêt me divêt hukmekî sinorekî an herêmekî bo me bête dirûstkirin û bi hîmayeta û dewletet hevpeymanî. Dîtina hûn ev tişte yanî nizan yanî ne tiştekî. Ewî dizanî ka dê çend roja mînî, dizanî ka dê çi ket, yanî çawa dê ew te parêzî te? Aha, meqsed ev e. Ji ber hindê min got te heker dirûstbûneka siyasî naçêbîte ne li ser astê Iraqê bi şêwekî giştî ev kêşe di herû hebin û kêşet me di kêşet mazin em çareser keyn. Zor baş. Doktor demê min her eve bû. Heger cenabê te peyveka dîmayî kebî tu şey kerem key. Wekî min gote ez terkîz li ser hindê dikem. Guhorîn ew tişt guhorîna mirovê bi xwe ye. Mirov ji xwe dest pê biket. Ez di ji xwe dest pê bikem. Heker min xwe guhart dişnî dey ku wa bi xwe qane kem. Zarokên xwe, mal, xişk, bira, deyk, heval, birader, malbata xwe, eşîreta xwe qane kem ev grûba mazin bûye. Bila di hewl dem û kar li ser hindê bikem ku fikr û hizr û bîr û bawerên niştîmanî ew bi tinê di Iraqî hemî ya Kurd bîtin nebît Şîe bîtin çi bîtin Iraqî hemî di ser kevin û bi dîtina min ev kêşe bi tinê yanî ev kêşe bi tinê di vê hizrê û di vê şîweyê ête çareser kirin çunku li ser astê Iraqê ji roja damezrandina welatê Iraqê heta nûke ji sala 1921 heta nûke Hizrî melekî hat bû ji Zaxo heta Faw xelk dest bo quta. Hizrî cumhurî hat bû xelk ji Zaxo heta Besra dest bo quta. Xelkê me heş sulteyt ketin. Seh kete kes vê gavê Seydayê Bilbil bernamecekî teqdîm kir. Subay tu bûye wezîr tu mal ve malbat ve tu neşê bes çaw av teqdîm key bû bo Xelk û mirovê dixwe û mêvanê dixwe. Xelk berê xwe dide kesî wextê sulta welgirîtin. Ne li demê tiştekî dibêjin an axinekê dibêjîtin. Bo bije sulta heta em gehne sultayê û tiştê dixwe ev gil gileyî û gazinde û û rexnê dixwe bikeyne plan û bername ji kar li ser hindî bikeyn. Ev wext pê divêtin. Lazim e karekî cemaî bîtin. Ez neşim îtîmad li ser Amerîka bikim. Ew tiştê ez vê gavê tê de dijîm, ev xeletî di Amerîka bû ya 2003 bû. Yanî ez neşim berê xwe bideme Amerîka. Her behişt û cehennem e Amerîka. Têgeşî çawa? Naçî bît lazim e min rolek hebîtin, lazim e min dewrek hebîtin. Û bi taybetî li parêzgeha Neynewa. Bo parêzgeha Neynewa ew cûra reng û reng ya ya komalgehê parêzgeha Neynewa heker xeletiyek û lawaziyek çê û piştî DAIŞ bêguman di lawazî berfireh bîtin li ser astê Iraqê xirê û di wê muadele de em hemî dê wekû dibêjin xisaretî derkevin û di feşel înin. Bes heker em ê girtî bin bêguman di hemî serkeftî bin. Spasiya dikim doktor bo van şilovên cenabê te gihandîne me û bînera rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas memnûn. Zor zor spas. Melê bîner û guhdarên zor berêz spas bi hewe ku hîn bînerên me bûn. Mala we ava.